Arsa çeviri yapacağı yalnız El Kudüs Li Bakurê Kurdistanê li Amedê Meclîsa Astengdaran bi daxuyaniyekê banga pêkanîna aştiyê kirin. Di daxuyaniyê de hate amajekirin ku pêwîst e astengiyên di pêşiya aştiyê de werin rakirin. Her wiha astengdaran anî ziman ku ev şerê didome şerê qesrê ye û pêwîst e bira birayên xwe nekujin. Engelî meclîsî olarak Emok Meclis Asenkler'e bank dikin ku Demildes hemu Ali Devci Berjevendiyen Xoyin şahsi u siyasi berdin u du zemina müzakere anda lehep bicivin. Ev yek ber pırsiyariye hemu hezane. Şer tene bi xoyre mirin, xoyin u rundiken çaman tine. Tükes bi şer sernakeve. Geli olarak devam etmesine sebep olmuştur. Astengdar du bejin ku di cihanê de tu pirsgirêkek nîne ku bi rêya diyalogê çareser nebe û di nav rêbazan de rêbaza herî qirêj jî şer e. Emîro ji bo ku vî şerê qirêj bê rawestandin hatin vir. Çimkî vî şer tu feydayek nade tu kesî û feydaya wî ji ne ji gelan re ne ji kesekî re tune ye. Ji xeynî wî ji bi xwe re însanên astengdar tîne, însanên ku wê pêşeroja wan bikeve tehlîkeyê tîne. Astengdaran piştî ku daxuyaniya çapemeniyê hate dayîn, li devera ku daxuyaniya hatî xwendin, 5 deqeyan çalekiya rûniştinê pêkanîn û bi çepik û bi duruşmeyên wek ji şer re na bila Demildest aştî pêk were bers kirin. Astengdar amaje dikin ku di jiyanê de astengiya herî mezin mejiyên ku li pêşiya aştiyê disekinin pêk tînin. Ji ber wê yekê jî ew bang li hemûra edaran dikin ku aştiyeke mayînde pêk bînin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.